Pirtûka Xwendinê Rûpel sedûsî ders neh C. Guhdarî bikin. Derbasî ve Azat, tu çawayî? Spas, tu bixêr hatî. Azat, roja şemiyê lîstikeke me ya girîng heye. Divê tu mîsoger bêyî. Ez pir dixwazim, lê bi rastî ez nikarim bêm. Min xwe cemdandiye û agirê min jî heye. Agir, ew qasnê girîng e. Tu dikarî bilîzî? Tu wisa dibêjî, lê doktorê min got ku divê ez 5 rojan ji nava nivînê dernekevim û dermanên xwe bixwim. Ax, ji xwe doktor her tim wisa dibêjin. Dîsa jî tu roja şemiyê bêyî, em bi hev re bilîzin. Tu sergovendî, bê te nabe. Na, ez dixwazim li nav nivînê bimînim. Tendirustiya min girîngtir e ji govendê.